Ji Moskowê Kak Mistefa Sîno rojnamevan li gel min e. Kak Mistefa dem baş. Dem xweş. Belê Kak Mistefa ev civînên Moskowê diyar e ji destpêka civînan de şanda rejîmê şert û mercê xwend dideynê got li ser daxwaza wê bû xuleyek rawestiyan herdu şand li ser canê şehîdên serbaz û sivîlan û hiç behsa şehîdên opozisyonê nekirin. Yanî çi zanyarî li gel te hene ser vê civînê, van civînan çawa birêve diçin? Helbet berbiçav bû. Madem ku civîn li Moskow çêdibin û madem em dibêjin opozisyonê yan jî ew kesatiyê hatine vê derê, piraniya wan ji hundirê Şamê hatine. Dêmek ew ê şert û mercê ku rejîm pêşkêş bike Seretayê li bin diwirte. Bi sebaret bi zanyariya bi rastî civîn li pişt deriyê girtî têne lidarxistin. Heta di warê ragihandinî jî de kêm kêm ev nûnerê ku rûniştin li wê derê lêdwana didine ragihandinê. Lê bi giştî weke we di rapora xwe jî amaje pê da li ser xal Ku ku li hesabê rejîmê tên û ku ku li hesabê Mosko tên hatin lihevkirin. Yanî mebesta min opozisyonê ew ew kesatiyên opozisyonê lihev kirine û îro ew kaxeza xwe pêşkêşî nûnerên rejîmê kirine. Li gor agahiya nûnerê rejîmê Caferî Moretanek xwestibû da ku ku li ser van xala jî raweste. Tiştê berbiçav û pir balkêş ew Du xalê yan jî dikarin bêjin xalê sereke behsa wan nehat berê hatine paşguhkirin pirsa çarenûsa rejîmê û serokê rejîmê û pirsa hikûmeta veguhêz. Ev her du xal diyar e ew ê ne di ecindê civîna de bin da ku nakokî di orta vê şandê û rejîmê de çênebin da ku Moskow bigihê armanca xwe û weke we amaje pê da wek platformeke nû çêbike. Ev platforma nû ji va kesatiyên tên hesêb ji opozisyona nermbawer, opozisyona hundirîn, ew jî di civînên pêşerojê, di konferansên pêşerojê de eger hat û li ser pirsgirêka Sûrî ji nû ve hatine vejandin, beşdariyê tê bikin. Ne tenê Opozisyona derve anku Koalîsyona Niştimanî nûnertiya miletê Sûrî bike di van civînê pêşerojê de got çê bibe. Balkêş e ku berî her du şande li hevdu rûnê Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov di navbera her du şandan de yanî wek dibêjin Di mesafeteke wek hev di orta her du şanda dirûşt wek kongrekî rojnamanî çêkir. Dîsa tekiz kir li ser ku wê yekê ku Moskow amade ye bi her hemû şiyanên xwe alîkariya miletê Sûriye bike, alîkariya nûnerên opozisyonê û rejîmê jî bike da ku karibin evê erîşeyê, evê krîzê çareser bike û bêtirî her tiştî dî li ser du xala tekiz kir. Yek jê şerê tîrorê a du da yekrêziya qada Sûriyê. Di baweriya min de nuha belkî ev roj jî tu agahiyê pir xurt dernekevin lê sibe li gor Lavrov daxwaz ji wan kir. Piştî ku kuncivînê xwe xilas bikin em ê em hêvîdar in ku hûn kongreyê rojnamevanî çêbikin û û dinyayê agahdar bikin bi encamê hûn gihiştine. Yanî heta niha li ser çi xalan li hev kirine ma kak Mistefa? Heta niha tu heta vê gavê tu tişt derneketî civîna êvarê. Danê sibê li hev rûniştin ew eva kesatiya ew kaxeza xwe ew xalê xwe pêşkêş kirin ji nûnerê rejîmê re. Heta vê gavê jî tu agahiyê nû nehatine derxistin û ez bawer im belkî dîsa di ew ê çarçova giştî de were ragihandin. Li hev rûniştine. Belê. Kak Mistefa Salih Muslim û şanda Kantona Cizîrê jî li wê dê amade ne. Tu zanyarî li gel te nîne bê wan daxwaza çi kiriye? Hîç tu zanyarî derbarê wan jî tune yê. Di baweriya min de belkî ew ew jî weke semînarekê çêbikin li wê derê cîkey navê Mala Kurd e. Lê hate ragihandin ser pirsa gok eva kesatiya li ser li hev kirî pirsa ku çek Tenê destê ertêşa dewletê û destê dewletê de be. Weke hate xuyakirin nûnerên ew birêz ka ê li vê de hazir ê Kurd. Nûnerê kantonan, nûnerê PYD'ê ne, bi çi rengî ne yan weke kesatî. Lê ewan weke hinkî nerazîbûna xwe dabû xuyanîkirin ku ême ev çek bo me pêwîst in ji bo ku em berevaniya xwe bikin. Lê diyar e li ser va xala jî tê lihevkirin çimku wek min got ev opozisyona ku hatiye bi mebestekê hatiye û eger em vegerin îcarê PYD û nûnertiya kantona jî ji xwe ev tên hesêb ew jî ji opozisyona hundirîn û di ser de jî em dizanin PYD beşeke ji Heyet-i Tensîq û em dizanin hevserokê PYD jî cîgerê serokê Heyet-i Tensîqê û eşkereyî ku serkêşiya vê Van kesatiyê opozisyonê li vê derê kok dike Heyetê Tensîq. Dêmek wê ji wê çarçivê dernekevin ev kesatiyê Kurd. Kake Mistefa yanî tiştê ji vî kongrî derkeve yanî wê ser belgenameyekê bê bên îmzekirin wê çi ji vê belgenameyê bikin wê pêşkêşî kê bikin? Li gorî ku dîsa em ê bêjin di gorî ku Lavrov ragihand Ew lihevkirina ku bi vê de çêbibe yan jî ew tefahumatê ku bi vê de çêbibe ew ê pêşerojê de weke kaxezekê pêşkêşî çi kongreya ku sebaret bi pirsgirêka Sûrî, sebaret bi rewşa Sûrî a navnetewî li deverek nû çêbibe. Çi li behsa Cinêvê tê kirin, behsa Qahîrayê tê kirin, dîsa behsa Mosko tê kirin. Îcarî ka ew ê ew ê Forma civîna pêşerojê bi çi rengî be ev hînekê ne diyar e. Lê dîsa Lavrov amaje pê da ku ev jî dibe weke kaxezekê di destê nûnerê Neteweyên Yekbûyî taybet sebaret bi Sûriyê de Mistura de da ku ew jî wî planê xwe ew planê ku pêşkêş kiribû mumkin e ev jî pê re bibe alîkar. Lê tiştê herî divê amaje pê kirin ev kesê ku hatine vê derê ka Heta çi derecê bandora wan heye ku karibin yek daxwazên miletê Sûriye weko heye miletê şoreşa Sûriye a gok çêbû ji bona azadiyê ji bona rûmetê wê pêşkêş bikirin di do heta çi radeyê ev kesana gava gok li ser agirbestê diaxivin karin agirbestê pêk bînin sisê heta çi radeyê ev kes karin gava gok li ser dîsa agirbestê dipeyivin Ew ê karibin li ser rejîmê evan Belê, Kak Mistefa Çar jî ev kesên ku amade bûyî, ev Neteweyên Yekbûyî sala 2012 de rêzek ji biryara ji bo sebaret bi sekinandina şer, sebaret bi serbestkirina girtiyan, Ev kesên ku amade bûyî tên hesabkirin li ser opozisyonê jî, yanî Koalîsyona Niştîmanî ew hemû amade nebûwe bi hîç şêweyî û ew Pê muteref e aliyê navdewletî ku ew nûnerê opozisyona Sûriyeyê lê ew nehatiye amade nebûye. Yanî eger çi bibe yan jî ev kaxez pêşkêşî her derekê bê kirin yanî îtîrafek bi wê kaxezê heye ew kaxez şer'î ye. Ew ev kaxez tu carî nabe şer'î belê madem nerîna min madem opozisyona sereke opozisyona ku civata navnetewî wê dide Nasîn weke nûnerê miletê Sûriye an ku Koalîsyona Niştimanî ne amade ye û ser tu yekî tiştekî îmze nekiriye, dêmek pêşeroja vê kaxezê tune belê ez dibêjim belkî wê beravêtî Belê ev bi çi şêweyî wê alîkariya rejîma Esed bike? Yanî gelek şirovkarên siyasî dibêjin ev emrê wî dirêj dike ev civîn. Ev çi karê ku ev çar sal tê kirin, bera wilonkî bi hevdû re xweşik dibêjin, çi karê ku çar sal tê kirin ji Cinêva yekê de hetanî roja îro dirêjkirina emrê rejîma Esedê. Eger ku ne ev baya gerek e ji zû ve wek min got ew çend biryarê Neteweyên Yekbûyî stendine çi di warê gumanîtar de be çi ji bona sekinandina şer û bihatana cîbicîkirin mumkin e rejîma Esed îro tune baye. Sê gava ku dibêjin Jinêfa yekê û beyana jinêfa yekê gerek e ew bibe benge. Tu kar nehatî kirin ji bo jinêfa yekê were Belê belê kak Mistefa Sîno rojnamevan ji Moskowê tu li gel me bûyî gelek spas.